Bijîn Hesen damezrênera rêkxistina TOK li stûdyo mîvana min e. Bijîn bi xêr hatî. Spas. Dest xweş. Spas. Karekî baş kiriye. Destpêkê min hez kir bizanim te Qamişlo çawa dît Bijîn. Qamişlo bajarê min ez lê çêbûme lê mezin bûme. Xelka Qamişlo me lê mezin bûme. Şêrîn e min. Dizanê Qamişlo ne weke berê ye. Yanî tu dibînê dizanê westaha ye Qamişlo ne weke berê ye. Lê dimênê belkî dilê me de çavê me de şêrîn e. Yanî em biased in. Ne? Tu çend sal in li Almanyayê? Ev bû ji 2014 ve ez çûm Almanya yanî 11 sal. Tu yek ji kesên serkeftî li Almanya hatî hesibandin û Serokkomarê Almanya tu xelat kirî ne? Spas belê. Te hinek ji min re behsa vê projeyê bike bijîn. Te çawa dest pê projeyê kir? Min navê proje kiriye zanîn transfer ji ber navê saziyê jî transfer of knowledge yanî çawa me karibin zanînê transfer bikin bidin. Ji ber wilo me zanîn transfer kire navê proje. Me dest pê kir di 2023 de te dî hingî ez hatime Hewlêrê, me li Hewlêrê mam ez çûme Qamişlo me ji bo em dest bi proje bikin û me bi sazîke lokal re me me kar kir, me kooperasyon çêkir û taliya 2023 yanî ji Dîsember ve heyva dozdeha me dest bi proje kir. Ji hingî ve berdewam. Berdewam. Çend kesan ji vê proje we îstîfade dîtine? Heta niha ez dibêjim me niha 10 kors xilas kirine. Her korsek 10 jin yan 11 jin û tevlî wê jî em kors nedî jî didin yanî îngilîzî jî em didin. Yanî 150 jin heta niha pê fêde kirine. Tenê Kurd in yan jî di nava wan de ji xelkê Tevlî hev in, zanê ên xelkê li Qamişlo dimênin, li dora Qamişlo ji ber heta transportation jî yanî çawa bigihine kors jî em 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 tekefulê pê dikin ji bo zehmetî li wan nebe. Ji ber wilo yanî êgo li Qamişlo bêne êgo li hevdora Qamişlo bêne karê were kors. Vice ne bes Kurd in yanî hene Kurd hene Ereb hene ez bijim a Kurd û Ereb in. Jê îstîfadê dibînin bijîn? Belê belê jê gelkî îstîfadê dibînin yanî wextê ez çûm ez berî heftîke li wir bûm. Wextê ez çûm geleka ji min re got got niha ez bêhtir confident im ez karim li karekî bigerim. Ji ber destpêkê nikarî nizanîbûn li çawa li ser kompûter kar bikin. Te dî me kire digital literacy yanî çawa li ser kompûter kar bikin, beramcê kompûter û îngilîzî jî me ji alîkî dî ve da. Ji ber wilo piştî wêna bêhtir bi yanî ji xwe razî bûn bêhtir confident bûn got karibin li karekî bigerin. Sêya yan çara jî kar dîtin piştî got kursê me amade bûn hazir bûn. Bêhtir zehmetiyên ku keç û jinên me di vî warî de dikişînin çi ye? Ewa ji xwe ew in perwerdeya ji ber kursatê wilo baha ne. Yanî li Qamişlo kurs ne wilo gelkî baha ne û ne per destek destê ne destê her kesî de ye yanî karê herê kurs ne wilo. Gelekî ji min re gotin jî ma dikarê berdewam bike dikarê kurs nedî jî bide yanî ne bes kursê IT û îngilîzî. Ev in zehmetî yanî perspektîv nînin zehmet e karekî bibîne. Dixwazin motîvasyon gelekî li cem we heye lê zehmet e heta karekî dibînin. Hûn tenê Yani projeyê we heta kengî dirêj dike hûn ê berdewam bikin vî karî vê van projeyan yan? Daxwazî heye, plan jî heye em berdewam bikin. Te dî ême deem funding ji Help Alliance tê. Help Alliance weke saziya Lufthansa ye. Lufthansa kompanyeke Almanî ye, tu nas dike. Heta taliya salê ye plan. Lê niha danûstandinê me bi ware hene. Belkî cih nedî jî hene me pişta me bigirin û em berdewam bikin. Hê ne diyar e, em nizanin. Yanî niha û çend hefteyê dî mê zanibin. Projeyên we bi giştî çend mehan dirêj dibin? Her korsek du meh e. Her korsek du meh e. Rojane ye yan? Her roj e. Her roj e. Te dî her roj çar saet in. Du saet practical û du saet theory. Aha. Baş e. Niha hûn li Qamişliyê vî karî bi rê ve dibin. Lê hûn difikirin derkevin derveyî Qamişliyê jî? Sedî sedî. Yani ji bajarê te tu dibêjî bajarê min e. Bajarê min e ji ber wilo min dest pê kir li Qamişliyê. Rastî ez bêjime te. Heqê te ye her kes. Ez bajar bêhtir nas dikim. Ez zanim çi pêwîstê wî bajarî hene. Ez lê mezin bûme. Ez herdem diçûm yanî piştî şer jî dest pê kir ji 2021 ve ez diçime Qamişlo. Ez ev çar car e ez diçime Qamişlo. Ji ber wilo min dest pê kir li Qamişlo. Lê 100% yanî bêguman em dixwazin berdewam bikin û em dixwazin li bajar nedî jî. Ji ber wilo ez çûme Reqa jî. Min Reqa jî dî em dixwazin belkî Reqa jî çê bikin. Belkî em li der nedî, belkî li cih nedî ne bes li Rojavayê Kurdistanê. Lê ev navê cil paşerojê tu zanê ne diyar e hê. Bes em dixwazin. Aha, rêkxistinên civaka sivîl yên biyanî, Ewropî, Amerîkî hene li Rojavayê Kurdistanê ku kar bikin? Niha kêm bûye, dibêjin niha kêm bûye bes ez bêjim hê jî heye ah li Rojavayê Kurdistanê heye li li Dêrikê heye li Hesekê heye li Qamişlo niha dixwazin werine Qamişlo yanî niha pişt yanî dizanê hatiye guhertin piçkî çêtir bûye bes hê jî yanî zehmet e. Ev baş e yanî tu ji wan kesên ku ketine yanî derbasî wê workshopê bûne piştre ji xwe re kar dîtine niha bêguman gelekî. Kêfa wan hatine yanî zehmet e zehmet e bijîn mesela Rojava keçek jinek li kar bigere kar bibîne ew bi rastî ew fersend ew mecal ji bo wê heye? Heye. Mecal li Rojavayê Kurdistanê ji bo wê heye. Yanî ez bijîm ew ferq nîne jin e yan yan mêr e êgo yan zilam e êgo li kar digerê. Bêhtir çi skills hene, bêhtir tu çi karê bidê, tu çi karê bikê. Ji ber wilo wextê me dest pê kir min got ez dixwazim IT be. Ez dixwazim kompûter bê ji ber gelek jê hene, gelek nînin li malê li cema kompûter, nizanin li ser kompûter kar bikin û niha tu zanê yanî karekî tu nabînê ku tu nizanibê li ser kompûter kar bike. Û ji piştî we jî îngilîzî yanî te dî gelek sazî hene, saziyê internasyonal hene li Rojavayê Kurdistanê. Yanî divê piçkî îngilîzî jî zanibin. Û ji ber wilo me dest pê kir bi îngilîzî ji bo piçkî karibin timam bikin, karibin li karekî bigerin. Ez dibêjim gelkî zehmet e di karekî bê. Nizanî şer e yanî hê jî rewş ne zelal e, em nizanin çawa wê bê. Hê şer heye. Yani ji ber wilo zehmet e. Lê gelek motîvasyon heye. Gelekî dixwazin kar bikin. Yani geleka ji min re nivîsan jî wextê ez çûm. Cara pêşî bû ez diçûm. Min kurs didît. Ji ber me dest pê kir bi 2023 de. Piştî me dest pê kir ez çûm Almanya û ez niha têm. Ev sal û nîvek e. Digotin min digot ma dikarê hê jî kursa bidê me. Ma dikarê hê jî îngilîzî çêbike. Ma dora te hinek hene kar kar ji me re pêwist e. Yani gelekî dixwazin. Almanya Ti yek ji wan kesên çalakvan û serkeftî tê hesibandin yanî. Her kes behsa te dike bi rastî. Ez nizanim her kes behsa te yan na. Serokkomarê Almanya tu xelat kirî. Yek çawa dikare serkeftî be bijîn li Almanya? Koçber biçe, penaber be, ziman nizan be, kar bibîne. Yani gel nerhet e ne? Dest nerhet e tu zanî. Yani mirov rast bêje nerhet e. Lê tevî wê yekê jî yek dikare serkeftî. A sadî sadî a. Yani zehmet e weke weke te gotî zimanê zimanê Almanî jî zimanekî ne esan e. Zehmet e. Bes go mirov bixwaze mirov karê. Ji ber gelek furse hene. Yanî dest pê dike bi ziman. Te dî hikûmeta Almanî jî ziman belaş e. Yanî ê got çû karê her du salê pêşî her sê salê pêşî ziman fêr bibe. Û ez bijim piştî tu ziman fêr bibe heger te xwend piştî xwendinê yanî tu karê karekî bibêne li Almanya û him bi hin yanî yek karê jiyana xwe xweş bike li Almanya fures gelek hene iqtisadiyen yanî karê aborî jî Almanya li warê aborî jî zanê xurt e. Ji ber wilo zehmet e gelkî her ez bijim her şeş salê pêşî Bes go şeş sal ez didimê go ne tişt. Ya ji bo yek biçe bixwaze demdirêj li Almanya bimîne. E bixwaze demdirêj yan jî gelek jî hene Almanî li vir fêr dibin û diçin dîrekt dixwênin. Yanî Almanî li te dî Goethe Institute heye Almanî fêr dibin û diçin wextê te dest pê kir bi xwendinê du sal in du sal û nîve bila sê sal bê. Piştî hingî tê karekî bînê. Kêfxweş bûm. Spas ez jî kêfxweş bûm. Serkeftî bî zor zor spas bijîn Hesen damezrênera rêkxistina tok mîvana bû. Zor spas bijîn. Gelek spas.